Dahola demê her li dar e û em di nêva mija xewnan de li xwe digerin, di nêva welatekî dilbikul, di nêva asîmanekî bi êş û buhareke bê gul, kêlîkên temenên xwe. Bi derewên hêviyan em dixapînin. Ma ta çi demê em ê giriyên xwe bikin destarên hêsiran û xweşikbûna evîna xwe bikin xemla darbesta gundan û xaka welatê xwe bikin patîşah ji bo kînê. Bikin bêrîk ji bo kenê arzan go îroj li sûka bêbextiyê dîroka kevnar ji dilê salan didizin û fedenga hebûnê û vedenga hebûnê di zikê zemîneke sar de vedişêrin û dîmenên dîwaran û dîmenên dîwaran bi ayetên dojehê bihuşteke qirêjkirî di goristanên mirinê de vedigevizînin. Kevalên periyan Kevalên periyan di hişê xwe de nîgar dikin, xwehremendên firiştiyan. Kêşwarên bênav, birînên, birînên bê dawî di canê welatê min de bi cî dikin. Her tişt rengê xwe davêje û lehiya dînbûnê çîrokên xemgîniyê hişê me talan dikin û em ber bi jîneke kelogirî winda dibin. Û hestên me eşqeke bê dawî dirêse û hîna dilê me li tîna warekî bi evîn digere, li tîna warekî bi evîn digere.